Di mijara me yê duyemîn de wekî destpêka axaftina xwe me anî ser ziman bêtir balê dikişînin li ser nexweşiya telasîmya. Nexweşiya telasîmya bê guman di riya xeleka xwe berfireh wê nas dikin ev nexweşiyekî çawa ye lê wekî destpêk ew bêtir nexweşiyekî di xwînê de ye, nexweşiyekî ku mirovê pê dikeve heta hebe. Heta ku jiyan bike wê her tim û tim hewcedar be xwînê, hewcedarî xwînê be. Nexweşiyekî sedemê wê pir in, îhtîmal heye êşa wê jî hebe, îhtîmal heye car bi car zererê wê li ser laşê wî kesayetê ku pê ketiye zererê wê jî hebin. Lê bêtir ku em nas bikin ev nexweşiya hanê ji çi çê dibe, ji kwî derê heye, heta çi astê li bajarê Qamişlo ev nexweşiya hanê jî ji bona kesê nexweş ji bona wan alîkarî tê pêşkêşkirin. Li gel me hem kesayetekî ku behsa vê nexweşiya hanê bike û bêtir ew berpirs yan jî endamê beşê yê telasîmya ye û hem jî kesayetek jinek e, jinekî ciwan e bi vê nexweşiya hanê ye, tecrûbeya xwe di riya nexweşiyê Ji me re têne ser ziman. Ji xwe mêvanê me yê destpêkê Mamoste Ehmed Ehmed e. Tu bi xwe karmendê beşê terasîmya di nexweşxaneya Heyva Sor ya Kurdî ya bajarê Qamişlo de ye. Ji bo me dibêjin roj baş. Ser çava. Hûn çawa roja we çi ye? Ser çava tu sax bê. Ser çava. Gelekî spas. Em jî we spas dikin. Gelekî spas dikin. Mêvana me yê duyemîn jî ji xwe Şeyme Silêman e, nexweşa telasîmya. Ji bo te dibêjim roj baş Şeyma. Roj baş be. Tu çawa yî roja te çi ye? Walla elhemdulillah roj baş. Gelekî spas. Mamoste beriya em em hinekî em bê biçin cim Şeyma û nexweşiya ew nas bêguman ji bona te her tim û tim tenduristiyekî baş, jiyanekî xweş hêvîdar dikin û her tim û tim tu wisa jiyanekî xweş derbas bike û dûrî vê nexweşiyê hanê bikeve te û hemû kesayetê ku bi vê nexweşiyê û nexweşiyên cuda jî bêguman. Mamoste hinekî ji min behsa vê nexweşiyê bik wekî pênasakê destpêkê Ji bo nexweşiya telasîmya nexweşiyekî çawa ye, ji kevintirîn heye yan xwe tub wê nû nas kiriye? Hinekî wekî destpêkê pênase em ji te nas bikin. Serçave, nexweşiya telasîmya nexweşîka xwînê ye. Yanî ji nexweşiyên xwînê ye. Ev nexweşî bi erebî em bi wîrathî yanî ji dê û bava tê guhestin diçê ji zaroka, zarokê wan re. Wîrasî ye. Ev nexweşî sedemê wê weka tevlîhevîkê, xelelek, di hîmoglobîn de, hîmoglobîn bi erebî dibê xudab, hîmoglobîn de heye. Gava ku çê dibe, kureya sor gava ku çê dibe weka tevlûhevîkê tê de heye, ne weke ê mirovê normal e. Ana mirovê normal ew kureya tê sor ê xwînê jiyana wa 120 roj e. Yanî ya ku îro çêbê piştî 120 roja dimrê. Ya ku berî 120 roja çêbûbê îro dimrê. Ev ê normal. Cemê telasîmya newlo ye zû dimirin. Ew kureyat zû dimirin. Piştî kureyat dimirin hesin di nava wê de heye di navê kureya sor de. Ew hesin vê cihingî mirin pir a yanî jimara kureya sor ê ku dimirin pir a. Ew hesinê di nava wan de di laş de kom dibe. Astengiya bêhtir yanî problema telasîmya ya sereke ew hesin e. Ew hesinê ku di laşê wan de kom dibe, di dil de kom dibe, di kezebê de kom dibe, di gurçika de kom dibe, giranbûnekê çêdike û kar û îşê va perçê laş yanî lawaz dike. Dil lawaz dike, kezebê lawaz dike. Bêhtir ev e yanî. Belê. Yanî bandora wê ser lebat adaê laşê insana heye. Ji hundirîn herî bêtir. Wê lawaz dike. A ji ber hesin giran e. Gava ku di edala dil de yanî weka teresib yanî kom dibê di wê dê de dil lawaz dike. Dil lawaz dike nema weke berê lê dixê nema weke berê xwînê dehf didê. Di kezebê de kebid ew hormonata zêde dike, hormonatê ê kezebê di wê dê de jî laza lawaz dike, tevlûhevîkê çê dike. Derbina di gurçika de meselen a hormonatê ê ê ê nimû. Ê ku mirov weke gotî pê mezin dibe hormonatê nimû laşê wî, adayê laşê wî, perçê laşê wî pê mezin dibin, pê dirêj dibin, pê di wê dê de jî tevlûhevîkê çêdike di hormonata de. Ji ber wilo jî tu dimeyzênê nexweşiyê talasîmya rûyê wa wilo. Tiştek heye tu nas dikê û dijmin hev yanî gelek ji wa tu nas dikê û evna talasîmya pê re ye. Belê. Mamoste niha te got ew tiştekî wîrasî ye. Yani mesela ji dê û bav tê. Mesela bêjin dema zewac çê dibe ev nexweşî çê dibe yan mesela dê bi vê nexweşiyê ve be yan birayê wê bavê wê te dî wîraset ev e yan bav bi heman rêbazî yan na piştî zewacê nû ev nexweşî çê dibe. Niha tiştek cem me heye em dibê em dibê talasîmya ya biçûk. Erê. Talasîmya biçûk ya hamil sifet talasîmya bi erebî dê hamil sifet talasîmya. Yanî ê go yanî ne nexweş in, ne nexweşiyê talasîmya ne bes diriya wa re nexweşî tê guhestin. Yanî neqilê. A ew bi xwe ne nexweş in û xwînê nasên ne gerekî xwînê ne bes hamil sifet talasîmya Talasîmya suxra xwe da bê wa wilo li ser hedda, ser dehaya yazdehaya ev vêce gava ku dê hamil bê, dê ev sîfet pê re hebê, ev tişt pê re hebê û bav zewicîn, qîz û xort zewicîn. Ev hamil e û ev hamil e. Li vê dê yanî îhtîmal serê 125 ino zarok nexweş werê û îhtîmal serê 125 ino saxlem werê tiştek pêv nebê û îhtîmal Serê 150 û wek diya bi xwe û bavê xwe hamil bê. Li vê dê yanî piştî zewacê çêbû. Taban berî zewacê bi warayê bes ew ne nexweş in hamil in. Bes zarokê nexweş piştî zewacê çêbûn. Ew sifet her do bûne yek bû nexweş yanî. Li vê dê gereka berî zewacê berî zewacê berî bizewcin Tehlîlek heye Rehlan Xuda dibêjinê de ew Rehlan Xuda ya ya kehrebayî çêkin di wê de dixuya dikê ka ev kes hamile ya ne hamile. Gava yek ji wa hamil bê û êdî saxlem bê selîm bê zarok nexweş nayê. Ne ku her do teref hamil bin zarok nexweş nayê. Yek saxlem e yek hamile pê re hebê zarok nexweş nayê. Belê. Yani ev jî baş e. Kesê ku pêr hebe mesela heta ku mesela belkî bav pêr tune bilê dê mesela ez bêjim yan jî bav pêr hebe. Kare xwe îlac bike. Ne nayê îlac kirin. Na talasîmya ana talasîmya nexweşiya talasîmya îlac jê re nîna. Ji xeyrî zer'a neqî. Zer'a neqî emelîka wê ew neqî neqî ya histuwa A dibê zer'a el-xelaya cez'iya zer'a neqî devera ku xwînê çêdike yanî ew perçê laşê ku xwînê çêdike ew mêjiyê nava hestiwa yanî xwînê çêdike ew tê çandin ji birayê wa ji xwihka wa ê saxlem dibin û emelîk heye hebkî wilo zehmet e yanî çilo zehmet e îcraatê wilo deqîq in emeliyat deqîq in diva bê tehîlê wa levdû bitebqin pişt re vê ca ew ew neqî ya hestiwa ji wiyê saxlem diçin di ê nexweş de. Taban emelî muklif e şixulê 50 60 hezar dolar dikelifê û ne gelkî medmûn e jî derna yanî naneçe jî yanî wa pira deyn naneçe jî. Li Ewropa wa mecanî ne li va da piçikî zehmet a. Ev em ser ê nexweş diştexilin. Ew ê ê hamil ew dê û bav te got eger bar hebê ê hamil me hamil yanî ne nexweş e jiyana xwe ê berdewam kê ne mihtacî xwînê û ne mihtacî derb na wilo yanî sidfê pê dihisê çilo emelîke wî lo zata haya wîladeka tişteka fêm kir wê tehîla çêkin wê mêzin xudabê wa li bin e yanî çikî li bin e yanî ser hedê bin e fêm kir wê bidê pey çima no xudabê mihebkî kêma Çû cem dektorekî nîsaiyê, çû cem yekî daxiliyê, talî wê herê cem ê xwînê, wê meyzênê no vê tehîla rehelan çêkê, wê meyzênê hamil sifet talasîmya. Ema ne nexweş e. Yanî derna sidfê wilo pê destê. Belê. Doktor ez wê jî bipirsim berî ku ez biçim cim Şeyma. Dema em bêjin Te dî hebkî di nav civaka me de kesê ku nêzîk dibe bizewice, zêde ew tehlîl û ew çênake, meselen li laşê xwe, li xwîna xwe, li van tiştê han napirse. Hebekî ev çanda hanê mixabin di nav me de kêm berî ku zewac çêbibe, lêpirsîn li ser laş û tiştê di hundirê wê laş de nîne. Ez wê dixwazim nas bikim, piştî ku zewac çêbû, dê û bav nas kirin ku her du jî li gel wan heye. Di wî milê hanê de çareserî heye ku ew zarokê hanê ev nexweşî pêr çênebe yan na xelas wê çêbibe? Ana wextê her do bar hebê yanî tiştê baş ku nezewcin. Tiştê baş ku her do bi hev re nezewcin. Ji ber ma çilo. Yanî yanî mumkin e mumkin e zarok hemî saxlem werin. Mumkin e nexweş newin. Mumkin e hemî nexweş werin. Mumkin e hemî hamil werin wek dê û bavê xwe. Û mumkin e her ji her sê beşa werin. Ma şixulê yanî wilo şans yanî ma şixulê şans de nikarê bi heddênê. Illa wextê emeliyat zer'e ya ji bo zarokê zer'e çêkin. Yanî nutfeka selîm bibin. Hêkeke selîm bibin, biçênin. Yanî wek ev emeliya zer'e ya zaroka ye ku zarok ji war çênabî, emeliya zer'e çêdibe. Wî çaxî belkî zarokek selîm derkeve. Ew jî muklif e û ew jî gelekî a. Niha li gelek dewleta teban li vê dê jî heye bes natebqênin. Yanî li vê dê li mehkemê hebû teban ya dewletê bû ya rejîmê bû mehkema. Bes wilo bê pelik diweqeandin û hew bê got tehlîla çêkin û xizm dikirin bê got tehlîla çêkin. Gereka yanî li hemû dewleta heye berî ku bizewcin ew pelkê wê tehlîlê şera yan textora dem dektorê dem û ew pelkê wê tehlîlê di nav wa ewraqê eqd zewac. Ê yanî di mehkemê de gava ku bisebtênin zewaca xwe ew pelik li hemû dewleta di nav de ya. Gelek dewleta bi va tehlîlê berî zewacê teqrîben rê li pêşiya talasîmya girtine. Yanî yek jê dewlet nav ê erebî de Felestîn. Felestîn dewleta dua ya li ser asta alemê piştî Qubris ku rê li pêşiya talasîmya girt. Yanî 2013 de Teqrîben zarokê talasîmya ê nû çênebûne. Hineke kevn hene bes ê nû çênebûne. Qubris teqrîben yanî hatiye velakirin ji talasîmya ji ber vê tehlîlê berî zewacê kirine yanî ferad komele û rêxistinê ê civakî ê xwebexş ê yanî di ber talasîmya de ê talasîmya yanî ew zanebûnê bela dikin. Ser vê nexweşiyê wilo dineqilê, sebebê wilo ya, wilo ya tehlîlê xwe çêkin berî zewacê. Bi va tişta teqrîben yanî talasîmya nexweşîka ku eger dewlet xweşikayî bişuxulin û eger civak xweşikayî bişuxulê rê li pêşiya wê tê girtin. Belê. Şeyma ez werim cim te. Mînak ez bêjim yê te nexweşî te ji dê û bavê xwe girtiye. Her du jî li gel wan hebû, hamil bûn. Yanî li cem wan dihat peydakirin lê ne nexweş in, tenê li cem wan tê peydakirin ev tiştê han. Piştî zewacê em bêjin ti yek ji zarokên wan ti bi vê nexweşiya hanê ketiye. Wisa ye ne wilo? Belê wilo ye. Belê. Ti pênasakî çawa dide vê nexweşiya hanê? Ji ber ku ti bi xwe bi vê nexweşiyê ye. Îhtîmal belkî tiştê ku tu bide pênasekirin ji yê diktor ji yê mamoste zêdetir bin. Niha destpêkê emrê wextê ew şeş mehî bûm nas kirin nexweşiya min a. Piştî wê re û piştî nas kirin ez nexweş im ehlê min zarok sekinandin. Tirsiyan. Û yanî ez tenê di nav malbata xwe de telasîmiya me. Bes piştî wê re zarok ji war çêbûn elhemdulillah selîm bûn. Û piçek zehmetî û Neqebilandin û yani çawa ez nexweş im bes pêre pêre teqebul çêbû elhemdulillah û elhemdulillah va tu dibînî ez mezin im em çûne Şamê îlaca xwe min li Şamê dikir û elhemdulillah li vir jî min îlaca xwe kir li Qamişlo pêşî zehmetî hebû li Meşfa Wetenî bi rastî. Bes camêrek hebû feal xêr bû bi rastî teqsîr nekir, tehalîl çêdikirin, ê mihtacî emeliyê bû ji war çêdikir. Yanî teqsîr nekir bi rastî ji te dibêjim. Alîkariya te kir. Alîkarî ne alîkariya min kir, alîkariya hemû nexweşa kir. Erê. Û yanî nûr rewşa xwe Derbas dikim weka weka xeyrî min yanî ez nabînim aîqa di neqebam û heyata min de bil'ekis ez niha mutetewim di meşfa hîva sor de yanî ez kar dikim ez derdikevim dirim û têm û ana wezîfek bi dest min keve ez texsîr nakim ez ê herim karê xwe bikim û adî ez nabînim tiştekî zehmet e. Şeyma hûn çend xwişk û bira ne di malê de? Em Keçikek ji min meztir e û du birayê min in. Belê, ew ne nexweş in, ti tenê bi vê. Ew ne hamil in jî. Ne hamil in jî. Yanî qet di laşê wan de tune ye. Ne, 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 ne tiştek. Selîm elhemdulillah. Belê. Ez weş te pirsim Şeyma berî ku ez biçim li dosya temaşe bikim. Dema ku mesela te wisa piçekî bîr bû û te nas kir tu vê nexweşiya hanê ye. Êşa wê heye, êşa wê hebû li ser hundirê te de, li ser laşê te hebû. Yanî nûka qeher. Na na êşa wê di hundirîn de. Niha êş heye yanî nû carna wextê xitab de dikeve cibarî dewx çêdibe êş di serî de çêdibe bi istimrar laşê te têşê yanî tu nema karê nû tu dibê keslan weke oj min nayê. Erê nû wilo bes elhemdulillah wextê ez xwîna xwe distênim dermanê xwe distênim yanî ez dibim yeke dî. Belê tu her çi qeysî xwînê distîne? Niha her 15 roja her heyvekê hesab. Carna jî her 15 roja carna jî her heyvekê. Her heyvekê. Ew rewşa te ji berê baştir bûye? A gelkî elhemdulillah. Belê. Û mesela başbûna rewşa te li ser çi ma? Got tu timî xwîna xwe te distîne û dermanê xwe yan israr û hêza te heye? Niha her du dewra xwe distên. Erê. A. Israra min jî û û îlac taban. Ev tiştekî esasî ye. Bêguman. Mamoste te behsa nexweşiyê kir, te got Qubrus yekemîn dewlet e ku êdî ew tê tune ye û Filistîn jî piştî wê tê. Lê li ser asta cîhanî hîn heye ev nexweşiya hanê. Li ser asta Rojavayê Kurdistanê ev nexweşî çawa ye? Rê li pêşiya wê hatiye girtin yan zêdetir bûye sal bi sal? Wala li vê dê gelek wilo gelek tişt bi hevdu ve girêdayî ne. Ser asta Rojavayê Kurdistanê taban ev nexweş muhmil bûn yanî kesî guh nedawa. Weka Şeyma got yekî fe'l xêr beriya di sê sala kesekî ji vî bajarî ye li derve ye taban wilo tebenî kir hinek na berî meşfa hêva sor vebî berî nexweşxana hêva sor vebî. Alîkarî wa kir bi dermana re bi tehlîla re emeliya ew behs kir taban emeliya sal tuhale ne ya zer'a neqiya ev ji ber tuhalê wa mezin dibê. Tuhalê wa mezin dibê ev kuraya tumrê dimirin dikevin tuhal da. Ê hino hino hengî gelek dimirin ew mezin dibê ew tuhêl dirabin jê dikin wî tuhalî. Ew emeliyat jî wî bi xwe girt. Ana li heyva sor kesê ku muracaa me dikin dor 400 nexweşî ne. Ê meçfa nexweşxana heyva sor ji heme herême hene. Yanî ji Dêrikê heta Dirbêsiyê, Çiyayê Ebdilezîz, Şedadê, Holê, Tilkoçer, Tirbespiyê, Girkêlegê, Amûdê bi heta hinek ji wa gundewarê Dêrij jî hene. Şedadê hinek ji Dêrij jî yanî belkî 40 50 nexweş 40 nexweş ji wa ji Dêrê ne. Ji Dêrê têne cem me. Berê weke got meşfa wetenî li alîkî bû. Ya got niha bûye meşfa gel, nexweşxana gel, cem metar û benga xwînê li aliyê bakurê Qamişlo bû. Ew murabba emnî bêjnê bakurî meşfa kelîmê bû. Çunkî astengdî dîtin yanî heta diyê zaroka berê zarokan ku mesela emrê sê sala xudabê şeş e. Berê ew zarok lawaz e û bi zorê dimeşê bi zorê yanî ew dê wê zarokê li milê xwe kê wê herê bengê wê herê meşfê ewlî pelikî bênê. Dûvre wê herê bengê xwînê bênê. Wê dîse vegerê nexweşxanê li wê dê gelek derba zimra xelat derdiket. Çunkî astengî dîtin. Niha nexweşxana heyva sor tên û dirûnin ser texit mexber û xwîn û textor û mumerdîn û ew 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 kadir tev da ê kar dikin hemû cem hev in yanî nefsa odana di rex hev de ne nexweş ne diçê ne tê yanî xwînayî tê cem em xwînê jê dikişên tehlîleyî çê dikin li gor wa tehlîla di dektorê ê pisporê xwînê cem me hene ew wa muayene dikin keşf dikin û dideynin çiqa xwîn ji war lazim e em xwînê didine wa. Nalabtin ew meşfe mukeyefe taban paqij e. Bes tiştek xalek me ji bîr kir em bêjin ino ev te di nav belkî pêşgotinê te got ne mu'dî ye. Ev nexweşî ne mu'dî ye. Yanî ji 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 mirovekî nayê guhestin mirovê dî. Yanî ana Şeyma Yanî hevalê ê pê re dişuxulin, ê li met'emekê rûnin, pê re bixwênin, sibe bizewicê meselen naneqlê, heta xwînayên ha tevlî xwînayekî dî bê naneqlê. Yanî nayê guhestin ew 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 nexweşî ji mirovekî nayê guhestin mirovekî. Ev na wilo xaleka gelkî giring e ji ber milet nizanê. Derna milet xwe ji nexweşa divedê ino ev na mimkun e nexweşiya wî werê min mimkun e talasîmya ne wilo ye ebeden. Yanî tiştek nayê guhestin. Taban Şeyma. Weka got dewreka temrîdê vekirin û pişt re hatin xwebexş şixulîne, xwebexş in, mutetewî in. Di hêva sor de ew û şixulê heşt neh hevalê dor dehana û ana ew werî da vedikin û ew xwînê ji wa zarokar daliqênin û ew xidmeta wa dikin û ew yanî ew karê ku Me dikir û temrîdê dikin ana ew dikin. Fêm kir û jêhatî bûne yanî belkî bêtir ji karmendê me ji vê bêtir jî. Li vê dê yanî weke hêzekê didê diyê wa zarokê biçûk, ehlê wa zarokê biçûk, wa zarokê biçûk ino Şeyme weke me mane duho di rex min de textê rex min de bû xwîn distan. Va îro wê xwîn ji min alikan. Yanî weke hêzekê bi ware jî çêdibe. A û Şeyme û xeyrî Şeyme jî hêz bi ware jî çêdibe sîqeta wa bi nefsa wa qewîn bû em karin bişixulin, em karin biwezifin, em karin bixwênin. Yanî niha hinek ji wa hene camiat xelas kirin, hinek camiat xelas kiriye, hinek û hinek hene na. Hinek hene gelek ji wa hene nexwendine, zarokê xwe nedane xwendin çilo Yanî ji wê tefkîra in wela zaroka min nexweş ez wî nateebênim, wê zarok lêxin, wê biteebê, wê yanî cudahiyê dixin nexeba zaroka nexweş û ne nexweş. Ez nabêjim Şeyma her qedehek av bêne bavê wê diya wê ya ya here dikanên zaçê ya here ez ê bêjim ya saxlem. Li vê dê zarokê xwe teqrîben teedê li zaroka dikin. Ji tenemur çê dibê derna ser wa ne got ji medresê çê dibê ji ehl bi xwe derna çê dibê ji birayê wa û xwê wa ê ê saxlem çê dibê ji zarokê cîrana çê dibê ne got çê nabê ji ber wilo mihtaceka demeka weka derûnî nefsî manewî hebkî yanî mihtacî vê demê ne jî ehl jî dê û bav jî mihtacî ne. Gerekî ne û nexweş jî gerekî ne. Niha li Heyva Sor li Meşfê, nexweşxane Heyva Sor me bêhtir yanî ew aliyê derûnî û manewî me guh dayê ne kêmî ê derman û ê îlaca tibî ji ber ew jî noek ji îlacê ye, beşek ji îlacê ye. A ana zarok yanî diyê wa dibêjin dibê berî em werin xwînê birokê dibê zarokê me cilê xwe hazir dikin weke berê wa li munasebekê ye. Cilê xwe hazir dikin, qunderê xwe sibe me herin meşfê tên em wara dileyîzin, em wara em diyariya didine wa em yanî wilo me xwest ino kêfxweşîkê em bixine serê wa de Di mêjiyê we de meşfe û kêfxweşî bi hev ve bê girêdan. Ew rotînê derziya û çeka derziya û xwînê wan bişkênin. Bi rastî jî ez divê meşfe bi serket yanî serkeftinek çêbû di vî alî de. Mamoste yanî ji nexweşiyên wek te anî ser ziman car carna çareserî jêr heye û carna jî jêr tune ye. Lê ez bawer dikim yanî wek we got pir kes hebûn berî heyva sor were avakirin wekî nexweşxane alîkarî didan. Niha heyva sor çi alîkariyê dide? Em bikin nekin hebkî rewşa aborî li cem gelek kesayetan belkî nikaribin tehlîl be, xwîn be û her wekî din yanî hewcedar in. Heyva sor alîkariyekî çawa pêşkêş dike? Heyva sor yek ji ji xwe ew navend ew nexweşxane Tabiqek jê talasîmya ye, xas talasîmya ye. Li vê dê nexweş tên. Tehlîla em ji wa re çê dikin tehlîl. Tehlîl hene. Tehlîla frîtîn heye dibê hedîd li mexzûn. Ew hesnê di laş de komkirî. Em wê tehlîlê her sê heyva ji wa re çê dikin. Çi cara tên tehlîla xudab û ya wezîfê ê gurçikê û ya xemarê ê kezebê ve her sê kacî cwar çê dikin berî min xwînê bidine wa. A li gor xudabê wa xwîn gerek bê em didine wa. A ana gil nexweşxaneka taybet vana yani kîsê xwînê nekevî 300 hezarî ye. A û hinek hene sê zarok ya telesîmê malbat hene sê zarok, malbat hene çar zarok, malbat hene du zarok. Kêm hene nû zarokek tenê yanî ev malbat telesîme. Gelek in, gelkî muklif e. Ew textorê ê pisporê xwînê jî çopênin. Demeka weke me got manewî û nefsî, derûnî yanî em didine we. Jê xwe naletin me nexweşxane mukeyef e. Her odek filterekî avê tê de ye. Text paqij in. Eger dilopek xwîn li şerşefekî ket cih de tê guhertin. Ev heme de hinek derman heye. Derman jî hinek heye. Ne ji meşfê ve gelkî muklif e yanî li na ê taybet gelkî muklif e. Û em weke em zanin heyva sor jî Yanî bêhtir li ser alîkariyê yanî ser alîkariyê ne ne. Ne tabi'ê Rêveberiya Xweser a Heyva Sor, ne tabi'ê, ne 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 sazîke tabi'ê Rêveberiya Xweser û mîzanîk jê re hebe tiştekî li jê re hebe. Ser munezemata yanî dama munezemata û vê taliyê li gor ez zanim yanî hinekî kêm bû yanî. Ana Heyva Sor hinek Sindoq danîne mola, danîne cihê sirafa, danîne dever newlo. Yanî xwest Heyva Sor xwest weka beşdariyeka civakî. Civak bi xwe ino heta munezemat alî me nekin, heta ino civak bi xwe alî va nexweşiya bikî. Ê kanser jî, ê penceşêrê jî û ê talasîmyayê jî. Belê. Şeyma ez werim cim te ez hinekî tiştên dîtir ser jiyana te nas bikim. Mesela di nava civakê de te tu bike neke hin kesayet hene car bi car kesê ku nexweş be, kesê ku ew be bi acizbûn be, bi ew be nêzîk dibe. Ev tiştê hanê mesela hûn wekî nexweş tu be heger hevalê te be. Me gelek kes jî dîtin mesela li ser laşê wan eradê wê xuya dikirin. Tiştên wisa di nava civakê de mesela hêzekî çawa dide we? Mesela te got rast ev nexweşî te re heye lê tu berdewam dikî jiyana te yî berdewam bibe, pêşeroja te jî heye, xebatê te û xwendina te û hemû tişt wê were berdewam kirin. Niha destpêkê bi rastî tenemor gelek dihat ser min. Yani mesela nexweşa û Wê werê nexweşiyayê werê me mu'dî ye wilo. Bes ino pêre pêre ino me'el eyyam ino istew'ab kirin û ev nexweşî ne mu'dî ye yanî. Û teqebul kirin û min jî teqebul kir. Niha ez gelekî ino nesîhe didim yanî ê muqbil li zewac tehlîla çêkin. Berî zewac. Ji bo ku ino Tiştekî wilo bi war çênebe yani nexweşî û mesela zarî ne nexweş bin bedel wa jî tê û zaroka jî tê. Û û ez nesîhet dim ehl bera li zarê xwe miqate bin dermanê wa. Hebê wa, mew'idê xwîna wa di wextê xwe de bidine wa. Ji ber ku niha êm zûlo me elhemdulillah ê li min dimêzênê dibe ne ne nexweşî. Rast. Yani di vê şiklê te ne nexweşî ye. Ez li dermanê xwe miqate me, li wextê xwînê xwe miqate me. Ez hemû tiştê min nîzamî ye. Ez spasiya we dikim ji bo beşdariya we. Gelekî spas ji bo hatina we. Her tim û tim xweşiyê û efiyetê ji bona te hêvîdar dikim Şeyma tu û her kesayetê ku heger bi vê nexweşiyê ya nexweşiyên cudatir jî pê ketibin. Spas dikim mamoste ji bona beşdariya te. Tu bixwaze herî dawî tiştekî bibêje? Ji ber Şeyma axaftinê xwe dawî gotin te jî tiştekî bêje. Ez jî spas dikim. Wela ya dawî em bangekê bangekê rêveberiya xweser heyet seha bêhtir û bengeke xwînê li Qamişlo çêkin. Ji ber heta niha Qamişlo bê beng e yanî 25 nexweşxane hene û benga xwînê tune ye. Astengî di aliyê xwînê de heye. Ev bangekê em li wa dikin û bengeke xwînê çêdibe û em bang li miletê xwe dikin Bang li miletê xwe dikin û xwînê werin bidin va zaroka û xwînê bidin va hevalê me. Dana xwînê jî fêde li ê wî kesî jî tê ku xwînê didê. Îro dana xwînê li cem me li Heyva Sor e li nexweşxanê ye. Nexweşxane di rexya dil û çav de ye. Roja înê û sebtê cihê ku xwînê disênin etle ye. Wekî dî kîja rojê werin. Em bangekê wilo li miletê xwe jî dikin û saeta we jî xweş. Gelekî spas dikin dubare. Gelekî spas. Spas dikim. Bînerê me spasiya we dikin ku bi xwe jî heta vê kêliyê li me temaşe kiriye. Dubare spasiya tevahiya mêvanên xeleka xwe ya îro dikin.